Heval niha wefat şehadetê bavê welat Salih Muslim ne bes li ser Rojava yan Kobanê yan Bakurê Sûrî ez bawer dikim li ser her çar parçeyê Kurdistanê bandor û tesîr dike û li ser xaste Sûriyê tevayî ji ber însanekî ne ji bo gelê Kurd yan ji bo gelê azad hemû pêkhatî jiyan dikin ji bo wan kar û xebatê xwe dikir û her tim jî di ragihandinê xwe de di dengkirinê xwe de ev nîqaşê wî bû ji ber vî hawî jî ez bên bandor û tesîrê xwe li hemû derê dike û xesareke xasete ji bo gelê Kurd ji bo her çar parçeyê Kurdistanê ji ber vî hawî jî Salih wek siyasetmedarekî wek şorişgerekî bi wî rengî dihat xewnandin nêv civaka Kurda û her kesî demê Salih didî fermandarekî xwe siyasetmedarekî xwe didî ji vî hawî jî em dibê vê tesîrê xwe li ser her çar parçeyê Kurdistanê bike ji ber vî hawî jî xesara me gelê Kurd e û em dibê bira serê malbatê sax be serê gelê Kurd sax be.